هیوی دست وشانه خو کر روژا دوشەمێ ڕێکەفتی هەفتەیە هەیوا 12/2014 و ji xelkê Dêrikê û gundê dor û berê wê re gotin spêda baş. Li ser şepola noto 5.5 hate bihîstin û naveroka programê wa babetên çandî û civakî û zanyarî û siyasî ne. Bi rastî programê me gelek rengîn û gelek zengîn ji hemû wara de. Em dixwazin têgeştina giştî biçikî bi astekî bilindtir de bidin. Ji ber wilo em di tevayiyek wara de em kar dikin. Yani çi dwarê çandî de bê, çi dwarê civakî de bê, çi dwarê heta siyasî de jî em dûrî wê nakevin. Em dixwazin em bêjin em ziman halê her kesî ne, lê em ne zimanê kesik. Bêjera radyoa hêvî hestê xwe gotin demak û yekem car ji guhedara re got spêda baş. Rastî ji ber got îro yekemîn roj bû me bi destkarê xwe kir û me destpêkê de min ji xelkê Dêrikê re got subha we bixêr, bi rastî hestekî gelkî xweş bû. Dema egzambê ku xizmetekî wê ji miletê xwe re pêşkêş bike fêdê jê bibînin, rastî hestekî gelkî xweş e. û em bihêvîne ku em serkeftî bibin di vî karî de û em karibin xizmetekî ji xelkê Dêrikê re pêşkêş bikin. Seredanên radyoyê hêviyê xwe anîne ziman. Ragihandin roleka xwe ya sereke heye pêşkestina civakê de. û ragihandin ne ew hema bes nûçeyê siyasî wiyê şertenê jî bînî ziman. Ez dibêjim aliyê dîtirî aliyê civakî tu xwe bêtir nêzîkî civakê bikî. Pêtiviyê rojane, janê wê rojane ev jî dibe tiştekî serketina ragihandinê de kewdanê em tê redgorin pêtivî bi vî rengê ragihandinê he ragihandek bêlayan bê alîgir serbest azad bikaribe hemî tiştî bîne ziman. Tişta civakê de dibêje ez dibêjim hêvî dema pêş de wê serketî bê inşallah. Hêvî li ser têne girêdan ew jî bibe hêmanek ji pêşxistina ragihandina Kurdî re. Roja duşemê yekem car xelkê Dêrikê dengê radyoa hêvî kirin û hêviyê wan geş bûn bi bihîstina evê dengî. Gelo radyoa hêvî ta çi radeyê karibe evan hêviya geş bihêle û van hêviya xurtir bike? Ji navenda radyoa hêvî Ehmed Sofî, ARK TV.